Li Tirkiyê piştî hewla darbeya leşkerî operasyonên hikûmetê berdevam dikin. Heta niha nêzîkî 70,000 karmendên dewletê ji wezîfê hatine dûrêxistin. Gorî îdiaya niha jî hikûmet operasyonên xwe berfirehtir dike û dê rojên pêşiya me gelek şaredar ji wezîfê bêne derkirin ku piraniya wan jî şaredarên ser bi DBP ve ne. Bu kesinlikle yanlış bir husustur. Bir kere seçilmişlerin Hikûmet xeletiyeke mezin dike. Dibêje ez îradeya te nas nakim. Bila qayûm bibin rêveberên te. Rasterast bi razî û bi hurmetiya gelê Kurd dike. Kirinên hikûmetê dê bibin sedema kêşeyan mezintir. Kesê meseleyê qayûman qebûl neke. Meclîsên şaredariyan hene, encûman hene. Kes nikare ji ber sedemeke siyasî îradeya van meclîsan tune bike û şaredariyan ji kar bixe. Oraya ortaya konan. Sendîkayên şaredariyan jî bertekê nîşanî kirinên hikûmetê didin û îdia dikin ku AKP hewla darbeyê ji bo xwe kiriye derfetek da ku şaredariyên di destê Kurdan de bixe destê xwe. Ya şimdi öncelikle ortada bir demokrasi olmadığını Divê di serî de em bizanin ku çi rêbazên demokratîk nîne. Ji ber ku eger rêbazeke demokratîk heba, dewletê îradeya gel bindest nedikir. Lê îro em dibînin ku proje tên amadekirin. Gorî van projeyan, dewlet gelê herêmê ceza dike, îradeya van binpê dike û nabîne. Bir kayyumla cezalandırılması, yani halkın cezalandırılması. Hikûmeta Tirkiyê demeke dirêj e ku amadekariyên projeyasayekê dike ji bo ku şaredariyên li Bakurê Kurdistanê ji destê DBP bêne wergirtin û bi destê qeyûman bêne birêvebirin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê herî dawî piştî darbeya leşkerî ya 12 Îlona sala 1980 beşeke zêde ya şaredariyan ketibû bin destê contaya vê demê. Niha jî dîsa li Tirkiye piştî hewla darbeya leşkerî hikûmeta AKP xwe amade dike ku biryareke weke biryara wê demê li Parlamentoya Tirkiyê bide pesendkirin. Şewket Erkî, Rûdaw, Enqere.